Bê kuştin nikare kesî bikeve bê kêr. Ji ber ku bellî bû bin tesîra Marquez de nivîsandiye bê kuştin. Lê bingehê wê gava ku ser Raskolnîkov danîbe mirov hin pirsên ji xwe dike. Îcar çi dike? Temo derdikeve kolanê û vir di wê de fira cihê ji xwe jî nava romanê de ye, mêvanê şaredariyê ye, festîwal e û filan û bêvan, di maqam erebasiya şaredar de ye û filan, wa pesnê xwe jî dide biçekî. Û tê çima tesaduf ew erebe li bin guhê Temo naxe. Temo dimire. Temo dimire hinek pirsgirêkên din jî tê heye. Temo berî mirina xwe jî îcar diçe keçikekê nas dike. Keçik kevne gerîla ye. Bûye fahîşe, Diyarbekirê dixebite, hinek wê dixebitîne. Keçik çîroka xwe jî re dibêje. Hingê dibêje Allah Allah. Ana Gorkî bi xwe dibêje, dibêje gava ku te tîpek ava kir divê temsîla beşekî civakê bike. Ev kevne gerîla ye ku bûye fahîşe temsîla tu beşê civakê nake. Me kevne gerîla ye ku ji xwe re zewicî nebûne, xwedî mal û zarok me dîtine. Me kevne gerîla ye ku bûne hunermend dîtine. Me kevne gerîla ye ku dev ji her tişt berdane çû ji xwe li mala xwe rûniştine bûne gundî me dîtine. Kevne gerîla ye ku kanalîzeyê edebîya siyaseta legal bûne me dîtine. Ê ku bûne nivîskar me dîtine. Lê were ku bûne fahîşe me nedîtine. Yani ez bi xwe li wan rast nehatime. Hingê di vir de avakirinek heye, xeyalek heye. Gava ku xeyal hebe dîsa em ê gumanê jê bipirsin, em ê bêjin çima ev xeyal? Yani ew tu fikira ku nehatiye gotin çi ye? Gava ku hûn detayên çîroka navê wê çi bû? Diyana bû. Çîroka Diyana gava ku hûn detayê wê dixwînin bi xwe dide dest. Di wê romanê de cara yekem e, Fira Cewrî dibê yê yekem di vir de, cara yekem e ku di edebiyata kurdî de esker baş in. Qoricî baş in, gerîla dibin fahîşe. Gava ku te ev tişt xwe kir, hingê tê bêjî deqakê. Di nava civaka kurdî de gava ku tu bêjî yek çû cem polîsa, tu yê ku etîketê dixî, tu dibêjî ev ajan e, tamam, klasê dike, xelas e. Ev mêrik gerîla digirin, di şer de digirin, birîndar e, jê re tam di her riya xwe de. Bira çi her riya xwe? Ji kar firê sandwîç nedizî, jinik gerîla ye, terorîst e yanî gora te. Divê ya tu îfada wê bigire ji wê derê bikuje. Normal tişta ku em zanin ev e. Lê dibêjin tamam di her tişt pê nayê. Diyara tê xwe digihîne gundekî qoricîya hinek dixwaze dest bavêje namûsa wê, qoricî li xwe derdikin dê hop em nahêlin veya xwe avêtî me filan bêvan, qoricî jî baş e. Pirsgirêk tê derdikeve diya bi şiûra kurdan dilîze. Hin ten sembolên me hene ser başî û xerabiyê, tu nikarî ji sembolên ku heta niha xerab hebûn bêjî ev sembol baş e. Sembolên ku heta niha baş bûn tu bêjî ev sembol xerab e. Hingê tu fikra bîrgeha wê ya wê fantaziya ku kevnegerî bûye fahîşe, tu sebeba wê jî bûye. Gava ku min ev fikrê xwe li derekê gotin, min ava re got ya tu ji qazî bi çavekî siyasî tu êrişî filan fêrî dike. Min got xwendina min giş wêjeyî ye. Eger bersivek we hebe hûn jî karin bersiva xwe bidin. Ji ber ku divê tu li wir di sebeba wê bigere. Di eslê xwe de çi ye hûn zanin, ez ê sebeba wê paşiyê ji we re bêjim. Heke hûn bixwazin ji niha ji we re bêjim paşê argumentê xwe bêjim. Hûn tercîh dikin ku niha ez argumenta bêjim paşê encama xwe bêjim yan niha ez encamê bêjim paşê argumentê xwe bêjim. Hûn kijan tercîh dikin? Çima xwe wisa çima? Bi çarê ez ê birehengkî herim, ez ê pêşî encama xwe bêjim. Encama min de di vê romanê de Firat Cewherî hesabê xwe yê PKK'ê dibe. Yani hesablaşmeyekî. Îcar hûn ê bêjin ji bo çi? Temo 15 salan hepsê de maye. Temo tam 29 caran di wê romanê de dibêje ulan ji bo vî miletî ez 15 salan hepsê de mam. Tu mileta çi dikê dike bavê min? Ma kesî dest xistibû xwe li ber de got her ji bo me şer bike, her ji bo me siyasetê bike. Tu ji mala xwe rûnişta wek her kesî. Her kes nehatiye kuştin. 40 milyon kurd hene tê nava me pêş 6000 însan hatine kuştin. Tu ji xwe bikira însan, di mala xwe rûnişta bizewiciya ji xwe jinek gundî bane û bibe xwedî zarok. Yanî dibêje çi? Dibêje ez 35 salan ji bo vî miletî sirgunê mame. Erê tu sirgunê ma birê me. Tu ji xwe çûyî Ewropa kêfa xwe dîtibû, filan bêvan, tamam xelas. Tu ev çi milet e tu li me dibêje? Mala me me dest avêtî namûsa te, eskere dabû ser pişta te, xelkê dest xist xilka te got ila tê kurdayetiyê bike? Na. Di bingehê vê peyva ku pir hatiye dubarekirin dibêje ez 15 salan di hepsê de mam, ev heye. Ev qedirşînasiya yan nebûna qedirşînasiyê, nebûna şêkirkirinê ye em dibêjin. Yanî Firat Cewê dibêje miletê kurd şêkir nake. Qîmetê min nizane digel ku min ewqas ji bo wan xebitî. Te çi xebitî ya? Te kovara derxistî 40 hejmar tamam saeta te xwe ji mala te ava, ma te kelehfete kir. 50 însanan wek te kovar derxist, min jî kovar derxist. Me tu carî miletê vê vê miletî nekir. Ana têbêj de ew nimûne ye. Ya duyem, dibêje pirtûkxaneya min ji pirtûkxaneya vî bajarê mezintir e. Ê em di nava romanê de dibînin ku Temo ev çar mehe hatiye berdan. La wele çar mehî çar mehan de tu hema têkeve hemû pirtûkên Diyarbekirê bikirî tu nikare wek pirtûkxaneya vî bajarê ava bikî. Problemek di vir de heye ku dîsa mineta xwe dike yan dibêje ez pir xwende me. Pir zane me tê Tirkî dibêjin ceket sîlkiyor. Yani ahwa dike. Ez ew qas zana me ev miletê cahil filan bêvan dîsa quretiyekê ser serê miletê xwe de. Gava ku tu van hemûyan bidî ser hev hingê hesabek derdikeve. Mesela te me gule wî fahîşe, eskerên ku baş in. Mineta ku min ji bo vî miletê ceza kişand lê ev milet xatirê min nizan ku da birî ser hev, hingî hesablaşmayek tê kirin. Mêrik hesabê xwe vî miletî dide. Gazinda ji vî miletî dike, dibêje hûn têra xwe xatir nadin me nadin. Gava ku te xwendineke wiha kir, nayê wê manê ku tu siyasî difikirî ya jî tu bi çavê pkk lê dinere ya jî tu bi çavê dijî pkk lê dinere. Na, tu bi çavê edebiyatê lê dinere. Bi vî awayî tu hewl didî berhemekê fam bikî. Min got çi guman ev tişt e. Yanî tişta ku nehatî gotin tu bikarî derxînî. Lê ev ya ne ku Birahîm Sêwir dibêje, tenê min ji xwe re modelek derxistiye. Gava ku tu li edebiyatê giştî binarî, hemû pirsgirêka edebiyatê ji Homeros ku çavkaniya dikin ku em dizanin, ji Homeros û yanî em bêjin berhemên epîk û heta romanên modern û postmodern yên dewra me, heta bila tu lê binare, hemû pirsgirêka nivîskaran tim ev e. Ez ê çawa karibim hêlên ku nehatine gotin, taybetiyên lehengên xwe û bûyera ku ez lê dibêjim yên ku nehatine gotin ez ê çawa bibêjim? Hûn ê bêjin ya de bireng te ev ku derxist. Ê de ji ber nimûneyek e. Di romana Les Misérables yanî Sefîller bi tirkî, Victor Hugo di beşekî wê de hûn dizanin çîroka wê Jean Valjean behsa çîroka Marius û Cosette û Jean Valjean dike. Jean Valjean nanekî didize ji ber ku birçî ye û tê girtin, êdî piştî wê ji hewsê direve û filan bêvan navê xwe ji diguhere dîsa ji dewlet derjê bernade wê din ser pişta wê heta wî digire. Gava ku Jean Valjean di hewsê de ye xwe bi xwe difikire. Îja Victor Hugo bûyerê wiha vedibêje. Dibêje Jean Valjean di quncika hucreya xwe de sekinî. Ji xwe re difikirî. Digot gelo min di ku de xeletî kir. Hevok di min de xelas dibe, paragrafek nû vedibe, Victor Hugo êdî dîrek bi xwendevana re dipeyve. Dibêje erê xwendevanê hêja, tu dikarî nuha ji xwe bipirsî bê çawa dibe ku lehengekî fîktîf yan lehengekî xeyalî karibe xwe bi xwe bifikire. Dibêje kare bifikire. Ji ber ku çawa em însan dikarin bifikirin, em însanê reel yên rastîn dikarin bifikirin, lehengên xeyalî jî dikarin bifikirin. Ji ber ku ew jî kopyayeke me ne. Hingî em çi jê fam dikin hûn dizanin? Em fam dikin ku heta Sefîllera Victor Hugo jî monolog di romana edebiyatê cîhanê de nehatibû bikaranîn. Heger madem hatibûya bikaranîn, Victor Hugo dê pêdivî pê nedîtaya ku ji nû ve ji xwendevanê xwe re bigotaya ku lehengekî xeyalî jî dikare xwe bi xwe bifikire. Mesela niha Brahîm Seydo di romanaka Leyla Fîgaro de nivîsandiye û pê dibêje leheng jî karin xwe bi xwe bifikirin. A Ehmed Kanî hayê te jê hebe. Ehmed Kanî dibêje Brahîm Kanî tu xwe bi aqilê min bikir. Roj xwe leheng kare xwe bi xwe bifikirin. Erê lê dewra Victor Hugo de nizanî. Dewra Victor Hugo de gava ku Piştxûzê Notre Dameê hat çapkirin yani Notre Dame de Paris gava ku hate çapkirin 1500 lib hat çapkirin. Peymana wê pênc sal berê hatibû çêkirin bi bi weşangerê wî re. Lê belê yanî qadeke elîtîst ya xwendevan û nivîskaran hebû. Lê belê 1500 lib dihat çapkirin. Hê edebiyat ewqasî giştî nebûbû. Xwendevan ewqas tune bûn. Li Rûsyayê gava ku Anna Karenina di rojnameyê de dihat çapkirin bi tenê jinên arîstokrat xidamên xwe, xulamên xwe, xizmetkar û cariyeyên xwe dişandin ber derî çapxaneyê, hê berî ku rojname derkeve, ji bo ku karibin çîroka wê jina ku siûda wê xerab e, bextê wê reş e, karibin çîroka wê zû bi zû berî her kesî bixwînin. Yanî tenê arîstokratan dixwend. Tenê xwendin û nivîsandin kare arîstokratan bû. Îja ev arîstokrasî dê me bibe pirseke din ku bi çavekî gumanî em li wêjeya kurdî jî binêrin. Çi ye? Wêjeya kurdî bi got siyasî ye, min got naîf e. Ne wiha. Ez ê ew du nimûneyên naîfiyê min bi bîr neke ya bîra min sax be. Ez ê bibêjim. Lê ya sêyem jî ev e. Rojhilatî ye wêjeya kurdî. Hûn ê bêjin ji xwe em zanin rojhilatî ye. Erê ez jî zanim rojhilatî ye. Lê rojhilatîbûna wê karaktereke nivîskariyê jî datîne ser me. Çi ye? Di kevneşopiya Kremlî. Di kevneşopiya wêjeya kurdî de nivîskarên nivîskarên rojhilatî tim li ber deriyê beg û paşayan bûn. Tim destê wan dinerîn weke dengbêjên ku li gunda digeriyan û civat şên dikirin û paşê xelkê her kê çi bêşek dida wan, çi destê wan bihata dida wan. Em dizanin mesela helbestvanê mezin mesela çîroka ku herî zêde tê naskirin ez dibêjim ya Evdarê Zeynikê mesela. Evdarê Zeynikê dibêje çi? Dibêje ez dengbêjê mala Surmelî Mehmet Paşa bûm. Na, yanî her kes bi yekî ve girêdayî bû. Eger bi yekî ne girêdayî bû ji xwe li gund ve gund digeriya feqîra wek Mehmet Arifê Cizîrî ku heta mirina xwe jî feqîro gund bi gund digeriya stran digotin û pars dikir. Hûn zanin ku Mehmet Arif bi parsê mir. Lê helbestvanên ku xwe dabûn qebûlkirin ya li ber destê bega bûn, axeya bûn, paşeyan bûn ji bo ku pê karibin debara xwe bikin. Îja ev yek di karaktera nivîskarên rojhilatî de li hemû nivîskar û hemû dîroka wêjeyê kiriye xulamên ber deriyê axe û beg û paşeyan. Kesê ku xulam be nikare axe û beg û paşeyan zû bi zû rexne jî bike. Ji ber wê kultura rexneyê tê destpêkê de min got, min got exlaqekî rexneyî li cem me tune ye. Ji ber wê ye, ji ber ku em fêr nebûne ê serdestê xwe rexne bikin. Ji ber wê ye ku weke ku Elias Canetti dibêjin, em êdî tenê girseyek in. Em girseyek in, nava wî girseyê de çi hat kirin em ji wek wê dikin. Lê gava ku tu Rojavayê binêre, ji bîr nekin, Rojavayê nivîskarên pêşîn arîstokrat bûn. Ew bi xwe derû paşa bûn. Ji kesî neditirsiyan û kesekî jî nedabû ser pişta wan. Çi dihat ber devê wan karî bigotin. Ji ber wê ye ku Voltaire li Fransayê derket. Ji ber ku ser destê wan nîrê paşayekî tune bû. Ji ber wê ye ku di salên pênciyî de gava ku çûn ji Charles de Gaulle re ku serokê Fransayê wê dewrê bû ku piştî dagirkirina Almanan û bi ya Amerîkî û Îngilîzan Alman jî hat derxistin ji dema şerê cîhanê yê duyem de Charles de Gaulle weke Ataturkê wan bû yanî were bifikirin Charles de Gaulle bû serokê Fransayê. Lê di şerê Cezayîrê de Jean Paul Sartre dadiket kolana û bi xortên Cezayîrî re kevir dabû polîsan. Wê çaxê îstîxbarata Fransî çû Charles de Gaulle re got ka em ji holê rakin. Em wî bikujin. Pêşniyar anî ji serok re got em wî bikujin. Hingê Charles de Gaulle ê ku wê ew sahne dîtin îcar bîranîya xwe dibehs dikin. Got Charles de Gaulle got li wan guhdarî kir, got berê xwe da pencerê di pencerê li derve nerî, got ber xwe de got em nikarin Voltaire bikujin. Voltaire ew bû yê ku karibe li ser li hember serokê xwe jî karibe rexneyê bike, karibe fikrekê ava bike. Lê yê wan beg û paşa bûn, karibin xwe ser wan bidin peyîtandin, xwe ser beg û paşayan bidin ferzkirin, yê me li ber deriyê axa û began xulam bû, destê wan vekirî bû û li bende bû ku do çek genim bidinê ya jî nizam hinek nan bidinê û heta ku cem xwe bikin mêvan wî têr bikin. Ev bivê nevê tabî îroj em behsa avakirina şexsan dikin. Di nava civaka me de kesê ku ew cesaret dabe, ew bedel nîşan dabe, ew fedakarî dabe ku di vê sedsala bîstan de zimanekî ku 100 sal qedexe li ser hebû tê re derbas bûye û digel ku tu hêviyê, tu hêviya aborî û civakî jê neke, hê jî ser tercîha xwe ser kurdî deyne, mirov nikare bibêje ew ji xulam e. Na, lê di bingehê edebiyata me de ev heye. Em fêr nebûne ku fikrên ku ne li gora kêfa civatê be jî bibêjin. Ev karaktereke sêyem e ku piştî siyasîbûnê û nayîfbûnê û xulambûnê, lê xulambûn navanê nû ke dibêjin ne xulambûna maneya civakî ku em dibêjin li bingehê wê civakî. Xulambûnê ev her sê karakterên edebiyata kurdî ne. Karaktera çaran yanî taybetmendiya çaran ya edebiyata kurdî jî ew e ku mamoste ye. Di hemû nivîskarên kurd de berhemên wan de gava wan dixwînin şîreta li xwendevan dikin. Giş şîret pêş. Giş. Yek tune ye ku şîreteke siyasî li me neke pirtûka xwe de. Lê ji bîr dikin. Ew edebiyata ku min digot edebiyata beratayî jî ev e. Ji bîr dikin ku îroj yekî ku yekî ku karibe romaneke kurdî bixwîne ji xwe kurdekî hişyar e. Kurdekî mantiqek wî, exlaqekî wî yê civakî û siyasî, xwendinek wî ya bilind heye. Ne însanekî ji rêzê ye. Tu hîn şîretê çi lê dikî? Yanî hê muxatabên xwe nas nakin. Ev mamostebûn di nava edebiyata kurdî de heye. Sedema wê jî her ji rojnama Kurdistanê ve û rojî kurdê ve û jînê ve ê ku xwendibin dizanin. Hema di her hejmara wê de dibêjin miletê me cihal e, miletê me cihal e, miletê me cihal e. Divê asta xwendebûna miletê me bibe bi kêmanî 50%, ji bo ku ev daw bigihêje serî. Yanî vana di hemû hejmarên kovar û rojnameyên kurdan de kirin. Di hemû hejmarên kovar û rojnameyên kurdan de ser çav e. Hûn dikarin vê têbiniyê bixwînin. Ev jî tê wê maneyê ku di karaktera nivîskariya kurdî de mamostebûnek ava bû. Êdî wek di behsa Tanzimat Edebiyatiya Tirka dikin dibêjê halkı öğrencisi olarak görüyordu, yazar da kendisini öğretmen olarak görüyordu ve halkı aydınlatmaya çalışıyordu. Yanî jakobenîzmek heye. Ev jakobenîzma ku ez ji civatê baştir dizanim, ez dikarim rêya rast ber bi civakê ve bixwim, lê birê ji bîr dike ku ew jî yekî mîna min e û ji xwe kesê ku wî bixwîne jî dîsa kesê mîna min e. Hingê bi vî awayî nikarin li ser serê min quretiya bikin û şîreta min bikin, şîretên civakî û siyasî û filan bêvan. Ji xwe heger ez karibim îro ew feraset bi min re hebe ku ez romaneke kurdî bixwînim, ji xwe ez hişyar im. Têra xwe kultureke min î civakî û wêjeyî û siyasî heye, hewce nake. Ji min re tiştekî bêje, fikreke xweş bibêje ku kêfa min jî ji te re bê, ez ji xwe re pê bifikirim. Fonksiyona edebiyatê, edebiyatê tene ev e. Heger tu dixwazî şîreteke siyasî bike, gotareke siyasî binivîsîne, pirtûkeke siyasî binivîsîne ku karibe bi vî awayî sedeya te li hin însanên din jî were ku em tê de modelekê bixwînin. Lê na, ew vê riyê, ew vê yekê bi riya edebiyatê ve dikin. Gava ku bi riya edebiyatê ve dikin jî divê mirov ji bîr neke, edebiyat nikare barê van hemû tiştan va hemûyan hilgire. Edebiyat nikare roleke civakî ya mezin weke erkeke sereke hilgire. Edebiyat nikare van baran hilgire. Edebiyat hingê divê mirov pirsa ji xwe bike. Bê çawa hingê dikare bê avakirin. Ez serê we zêde nêşînim. Ji bo ku mirov bikare tiştekî ava bike, berî her tiştî kamiliyek divê. Ji bo ku yek karibe li hember civakekê bibe, mesela civatê me de hûn dizanin berê gava ku şefê digeriya, ya melê gund dihat, ya jî şêxek, axayek dihat, ya jî mezinekî gund ê ku ê ku apanê mezin bû filan bi van yek îxtiyarek dibû pêyî wî. Taybetmendiya hevpar ya van her sê kesan hûn zanin çi ye? Kamilî ye. Ev her sê kes di pêşiya civakê de ne. Kamiliyek di nava wan de heye û dixwazin bi wê kamiliyê ve ava bikin. Lê kamiliyeke din jî heye, ji xeynî kamiliya nivîskariyê, kamiliyeke xwendevaniyê jî heye ku di van 200, 250 salên dawî de weke min got dikarin tenê arîstokratan dixwand, lê niha li Parîsê û li Stenbûlê li otobozan, metroyan dibînin ku xelk pirtûk destê wan de dixwînin. Hingê êdî kesên ji rêzê jî dixwînin, feqîr jî dixwînin, dewlemend jî dixwînin, burjuwa jî dixwînin, karkir jî dixwînin û feodal jî dixwînin. Êdî yanî ew îhtimal ketiye mala her kesî ku mirov dikare bixwîne. Gava ku ev kamilî pêk hatibe, tu nikare li gora qaîdeyên sedsala nozdan binivîsî. Weke ku Milan Kundera li ser Beethoven digot, di pirtûka xwe ya navê Pertê de dibêje, Heger Beethoven îro hebûya û senfoniyek wek senfoniya nihan binivîsandaya em ê wî di bin simbêla re pê bikeniyan. Ne neheq e. Hûn ê bêjin ya wele senfoniya nihan xweş e, Kardeş olsun ey insanlar nizanim çi filan xweş e. Erê xweş e, lê bi dû re hatiye çêkirin. Lê em bînin vê edebiyatê bar bikin. Ena Bob Griyê dibêje, Êdî wext dawê dereng e ku em rabin û bi stîla Stendhal bi romanan binivîsînin. Xelas bû. Stendhal çi dikir? Berê mekanek şîrove dikir, şayesarê deskrîpsiyonên teswîra wê dikir û paşê bûyerê xwe lê dida destpêkirin. Weke Webaya Albert Camus ku tê de pêşî behsa Oranê dike û filan bêvan û bizan krîl ku berê varan çi dibûn vir diwê, Paşê hê nû dest bi çîroka xwe dike. Di Sor û Reşa Stendhal de jî pêşî taswîra wî mekanî dike û paşê çîroka xwe de dest pê kirin. Êdî hewce nabe. Gava ku ez bêjim daristanek, daristanek wiha û filan bi van û sê çar opera şaheserê bikim û paşê bêjim were siwariyek û ser ez pê xwe berê xwe dawê. Wê çaxê sahne serê ve çêdibe. Lê êdî tecrûbeyeke we ya xwendevaniyê jî heye. Ez ê dîrek bêjim. Siwarekî ciwan li hespê xwe yê bo siwar bû û berê xwe da daristana pişta gund ya ku nizanim 50 donim bû. Wê çawa xwe dîmen serê wê re çêdibe. Hewce nake ku ez vê daristanê serê xwe ve têkim nava kîtekîtan ji we re bibêjim. Şayesê, şayes bû yek ji qaîdeyên sereke, yek ji taybetmendiyên sereke ku di romana modern de jê hate avêtin. Lê gava ku jê hate avêtin, çi ket şûna wê, ez ê ja wê jî ji niha şûnde bikim behs bikim. Hûn nimûneyeke dixwazim di vê derê de bidim. Hûn dizanin futbol li Îngiltereyê dest pê kiriye ne wiha? Ana kultura populer e lê di şirovekirina hin rewşan de gelekî bi kêrî min tê carna. Ez carna ji kultura populer wiha îstîfade dikim. Futbol gava ku nû dest pê kir kêm kesan zanîbû. Hûn dizanin bê çima 11 kes futbolê dilîzin? Ji ber ku berê di sinifên îngilîzî de tenê 11 kes hebûn, 10 kes hebûn, mamosteyên wan jî diket qeleyê, 11 kes li sinifa li hember sinifa din digoyan sinifdara re simaç bi wî awayî dikirin. Hêdî hêdî bû adet 11 kes. Paşê nîvê sedsala nozdehan de federasyona wê ava bû, nava xwe de civîn çêkirin ji her herêmekê yek ev got em çend kes dizî got ew wana bûye adetî 11 kes dizî filan bêvan qaîdeyên futbola ku îro Galatasaray û Fenerbahçe dilîze ev bûye awayî hatî çêkirin. Roja yekem gava ku têdî em cem bêjin weşana zindî ya futbolê hat çêkirin mesela niha gava ku televîzyonê de em lê temaşe dikin ji xwe seha li hember me ye em futbolciya dibînin hin ji wan rengê wan vekirî ye hin ji wan rengê wan tarî ye û bi vî awayî em zanin kîj kîjan taximî ye mecbûr topê têxin wê qeleyê em zanin qaîda wê ev e berî ku bi desta pê bilîzin ji xeynî qelacê. Lê lê belê gava ku di radyoyê de bê belavkirin û futbol di radyoyê de hûn lê guhdarî bikin bi awayekî zindî hûn ê wê çav çawa bikin? Hûn mecbûr zanibin bê taç çi ye, bê awt çi ye, bê korner çi ye, bê top çi ye, bê aliyê rastê yê êrîşê çi ye û defans çi ye û qelacî çi ye û xeta cezayê çi ye divê hûn giştî zanibin. Ne wiha? Gava ku cara yekem wê çaxê televîzyon tune bû, radyoyeke îngilîzî ew ê maça mexsûsan maça Chelsea û Manchester United meselan bêjin wê belav bike. Tabî xelk nizan radyoyê de wê lê guhdarî bikin wê bêjin top derket tacê xelk nizan taç çi ye. Feqî ez ku zan ji xwe li mehelê dilîzim lê nizan taç çi ye. Wê rojê hemû rojnameyên îngilîzî sûretekî, wêneyekî sehayê belav kir. Ev e rast a ji ber xwe dernaxim yani îcad nakim. Wêneyekî sehayê weke poster belav kir bi hemû rojnameyan re ji bo li mala her kesî hebe. Li mala her kesî ew sehaya bû, gava ku radyoyê de ji xwe radyoyek tenê hebû. Gava ku radyoyê de maç dest pê kir her kesî ew seha danî ber xwe mesela digot mesela Robinho rahişt topê ji aliyê rastê çû mêrik wiha dikir. Li ser wê kaxezê maç teqîb dikir. Ji ber ku heger ne wiha be nikare zanibû. Û li vê derê dinivîsan digot xeta tacê, xeta cezayê, qel'e, aliyê rastê, aliyê çepê, aliyê êrîşê, nizanim aliyê behrê ji ber ku hinek sehend ê dibêjin derî ser hindekî qeleyê doriyê hene. Mesela gava tu vê derê aliyê behrê kî derê, aliyê reşayê kî derê, li gora wê gişt taswîr ji wan danîbû ku jê fam bikin. Lê îroj hewce tune ye were. Ji ber wê ye ku ev hemû çîroka ku min got ji ber wê ye ku ez min ji wir bêjim edebiyata ku li gora vê qaydeya ku di Hûn hûnê postera bidin û ji min radyoyê maçekê bibêjin, ew dewr derbas bûye. Xwendevanên me êdî kamil bûne qasî nivîskarên me. Gava ku me romanek nivîsand, divê em hesabê van hemûyan bikin ku êdî xwendevanên me ne zarok in, ne çêçik in ku em çîroka ji wan re dibêjin. Rokê min helwesta xwe de nivîsand, min got erê yadê em mezin bûn, êdî tu prenses bi ramûsana me hişyar nedibûn. Êdî divê yanî xwendevanê me em zanibin fam bikin ku têgihiştineke xwendevanê me heye. Ew qirediya ku dîska din min behs kir destpêkê de, qirediya kurdayetiyê ku didan me ji ber siyasetê digoya vana fedakar in, bedelê didin filan, kurdî dinivîsîn, dikarin bên girtin, dikarin bên kuştin. Ew qiredî xelas êdî. Ji wê bi şûn ve xwendevanên me hêvîne nin, hêvîne din, hêvîne nû ji me dikin. Dixwazin em tiştekî ji wan re bêjin, çîrokekê, fantaziyekê ji wan re bêjin bi zimanekî kamil. Zimanekî xweş wan re bêjin ku ew tê de bêjin wela hema bişer. Gava ku xwendevanê ku xwend nego aha ev roman xweş bû, wê çaxê tu bi ser neketî. Ji ber ku mêrij dereva ku romana te bixwîne ya ji xwe romanekî tu zan bi tirkî çap dibe bixwîne ya jî yê fransî ya romana rûsî bixwîne ji xwe kare li klasîka bixwîne jê fêrî gelek tişta bibe. Ez tim dibêjim cerga roja ku min dest nivîskariyê jî kir wê çaxê jî di semînerên me yên NÇM'ê de jî min digot 97 wan de wê çaxê digot Min digot, heqê me tune ye ku em derewan li xelkê xwe bikin. Heqê me tune ye ku em bêjin hema çi kurdî bi bixwînin. Wê çaxê kêm nivîskar hebû a hayê jê hebû. Îro em vê derê karin biçin nivîskar min jê vala got. Di 98 wan bû me rojekê civînek li vê derê mala hevalekê çêkir. Roja tabî em bihatana girtin em karîn bihatana kuştin jî. Em 27 nivîskar bûn. Ku niha êdî giş vê derê niha pirtûkê wan hene filan bi van. Em giş bi dizî diçûn wê malê. Me adres dabû hev, bi dizî me gotibû filan rojê filan saetê me li wê malê hevdû bîn. Em hatin cem me got em tişt nabikin. Em tişt nabikin. Ka em ê çawa karibin piçekî pişta xwe bidin hevdû, piçekî edebiyateke xwe tira ava bikin, em kovarekê derxin weşanxaneyekê ava bikin, bi vî awayî me dewam bikin. Îro biran em çixwaz bi awayekî serbest dikarin bigihîjin hevdû. Ew rewş derbas bûye. Heqê me tune ye ku em çîrokeke hewa çêkin, du kes ji hevdû hez bikin û xelas bikin û wela xweş û trajediyekê ji têxinê û bavê keçikê neda wek we got digot te nadin min, te nadin min, çavê ca te li zêrayê, çavê bavê te li perayê û nizanim te nadin min şêrina bin dara gwîzê. Êdî xelas ew. Mecbûr ez behsa evîneke wiha bikim ku piçek mêrika bêje ya wela helal olsun xweş fikir. Dê bûye awayî karibin tişna deqiya ji xweş rave kirî, xweş gotiyê, çi xweş li hevdu siwar kirine ev bûyer, divê hûn karibin jê derxin. Gava ku hûn jê derxin divê hûn zanibin bê bingehên vê edebiyatê ji çi ye. Ez ê zêde serê we nêşîma. Divê hûn zanibin bê bingehê vê edebiyatê ji çi ye. Di hemû edebiyata hemû zimanan de pêşî edebiyateke devkî heye ne wiha? Pêşî çîrokên gelerî heye, metelok hene, peyvên pêşiya hene, dengbêj hene, stranên epîk hene, stranên wan ê daweta hene ku bi awayekî devkî ve hatine gotin. Hemû ziman wiha ne ha, ne tenê kurdî û tirkî û erebî wan wiha, bi fransî jî wiha. Lê gava yanî ev çi ye? Pêşî bîreke giştî heye. Ew bîra giştî ku dibe bingehê civakê, ku hemû çîrok û serborî û hêvî û daxwaz û talan û şer, evîn û hezkirin û şerê eşîran, ev hemû bûyerên ku dikarin di dîroka miletekî de bên serê wê, bi serê wî, di dîroka civakekî de bên serê wê, ev hemû di nava wê bîrê de ne, wê bîrê têr dikin, jê vedixwin, jê ava dikin. Di nava wan de şexs ava dibe. Hingê bîreke şexsî heye ku ji wê bîra giştî çêdibe û ew bi xwe jî dibe parçeyeke wê bîra giştî, lê ava dike, ew jî lê zêde dibe û jê jî vedixwe. Ew bîra giştî cîranê hin bîrên giştî yên din in, bîra kurda cîranê bîra tirka ye, cîranê bîra ereba ye, cîranê bîra mislumana ya giştî ye, cîranê bîra cihûya û ermeniyan e, cîranê bîra rûsan e. Bi riya wergeriyan ve û nizanim televîzyonan ve cîranê bîra gerdûnî ye jî. Yanî bîreke şexsî di nava bîreke giştî, di nava bîrên din de û di nava bîreke gerdûnî de hatiye avakirin. Gava ku we berhemên devkî yanî edebiyata civakî ya gelêrî we xwend, hûn bi vê mantiqê nêzîkî wê bibin, hingê hûn nêkarin jê fam bikin. Weke ku Borges digot, digot tu berhem bi serê xwe nehatiye avakirin. Tu berhem ji dereke ji tu neve nehatiye çêkirin. Tu berhem ne îlahî ye. Her berhem li ser berhemên din, ji berhemên din û di nava berhemên din de hatiye avakirin. Ji ber wê ye ku berhemên heman dewrê weke ku Sartre digot, bîra min dema dana, weke ku Sartre digot berhemên heman dewrê bi heman bandore ve hatine nivîsandin, ji ber wê ye ku normal e ku, asayî ye ku mijarên wan jî, zimanên wan jî, helwêstên wan jî bişibin hev du. Hingê tiştek ji xwe ber çênebûye di nava wêje felsefeyê de. Hûn mecbûr in bi çavekî wiha lê binerin bê çi têkiliya wê bi çi re heye, çi li ser çi hatiye avakirin û em vegerin wê pirsa min ya sereke ya bingehîn ku dibêje çi ye ya ku nehatiye gotin. Ya ku nehatiye gotin ku min got ji hemû nivîskaran re bûye xema sereke ku ew ê çawa bibêje. Romanek ku kêm zêde hûn hemû nas dikin ya Ahmet Altan Kiliçarası Gibi ku yek ji romanên herî xweş yê edebiyata Tirkî ye ku min xwendin. Yani sê çar romanên ku weke Fransız ji we re bêjim, paşê dibêjim wekî din çi romane ne. Vedat Türkali Bir Gün Tek Başına, Oğuz Atay Tutunamayanlar, Ferit Edgü Hakkari'de Bir Mevsim û Eylül'ün Gölgesinde Bir Yazdı û ev ya ku min got Ahmet Altan Kılıçarası Gibi romanên xweştirîn romanên edebiyata Tirkî ne ku min xwendine. Di romana Kılıçarası Gibi de Osman heye, lawikekî biçûk e, ji xwe re di nava tûtik mûtikên hene û lîstok mîstokên ziwabê tûtikên tiştên ku ji dema berê diman di nava tûtik mûtikan de rûniştiye, her tiştek, her alavek ji hinan maye, ji diya wî maye, ji kalkî wî maye, ji bavanî wî, axanî wî maye filan, ji xwe di nava wan de ye. Ew alav bi wî re dipeyivî. Ji ber ku ew alav ruhên wan însana tîne bîra wî, bi wî re dipeyivî, çîroka wan tîne bîra xwe, serboriyê wan tîne. Piştî wê ew beş xelas dibe, Ahmet Altan dest pê dike çîroka mehpareyê ji me re dibêje. Çîroka mehpareyê dibêje û behs dike ku çîroka xweş e, trajîk e, mirov kare taqîb bike, gelek sahneyên balkêş tê de ne ku mirov pir bi zewq dixwîne, pir kêfê jê distîne, hem zimanê wê xweş e hem çîroka wê xweş e. Lê mesela min ne ew e. Ahmet Altan her cara ku behsa lehengekî dike ya jî bûyerek ku nava wan derbas dibe pirsê ji xwe dike. Tabii ez Ahmet Altan şexsî nas nakim, tu carek pê re rûneştime, ez ji xwe re nirxandinekê ser romana wî dikim. Dibêje erê ev tiştên ku ez bi lehengê xwe ve didim kirin ez karim monologê wan bêjim. Ez karim bûyerên wan yê ku nava û ketinê navê de bêjim. Erê lê hêlên ku leheng bi xwe jî newêrin ji xwe bibêjin ez ê çawa ji derxim holê. Ev tişta ku nehatiye gotin ez ê çawa derxim holê. Bifikirin gava ku hûn xwe bi xwe monologekê dikin, gava hûn kolanê dimeşin ya dolmîşê de ya ser çîvînê ya jî çayê çê dikin, ji ber wê carna çayê di ser de jî darîgî mirov difikire. Hûn ji xwe re difikirin û dibêjin gelo di sohbeta min ya wî hevalî de, ya wê hevalê de, ya filan kes û bêvan kesî de gelo min çi xeletî kir, xwezî min ev peyv nekira filan bêvan. Di wir de jî heger hûn neheq bin jî hûn xwe neheq nabînin di monologên xwe de. Ahmet Altan jî gihîştiye wê fikrê. Dibêje di monologên xwe de lehengê min dê dîsa derewa bikin. Ji ber wê divê ez rêyekê bibînim ku êdî derew tê de nemîne. Di civaka me de tê gotin, tê dibêjin baweriyek wiha ye, dibêjin kesê ku berî mirina xwe heger peyvekê bibêje êdî nikare derewa bike, ji ber ku nikare tu berjewendiyê ji wê peyvê, wê derewê hilgire. Ne wiha, wê bi kêrî wî neyê yanî êdî wê bimire ji xwe. Zane, fatiha wî dixwînin, mele telxîna wî datînin wê bimire. Ba layê xwe dikir vê law layê min wela nizanim tu lawê filan kes wê asir min tu revandibû bavê te miribû tu kiribû lawê xwe rastiyê jê re dibêje. Êdî nikare ew derewa bike. Yanî tiştên ku surprîzên ku însan nerbende di qada wî de dibêje berjewendiya wî tê de tune ye. Di vir de Ahmed Altan a ji vê îstîfade dike. Gava ku tiştekî dibêje dijayetiyên nava lehenga bi ruhê wan tîne ji Osmên re dibêje. Îja dibêje erê mehpare ji Tewfîk Beg re wiha got, dibêje lê belê mehpareyê ji Tewfîk Beg re gotibû di eslê xwe de mehpare dû re ji Osmên re gotibû di eslê xwe de ez wiha nedifikirim. Nêta min ew bû ku min wiha bixwîne. Hingê ew taybetmendiya ew hêla wê bûyerê, wê lehengê ya ku tu carî nikare pê bê derxistin, bi riya Osmên ve hatiye avakirin. Yanî Osman di wir de pêdiviyek e. Tu Osmên jê derxe, roman hildiweşe. Tiştek tê de namîne. Hingê em karin çi bêjin? Erê Ehmed Altan nivîskarekî baş e, qelema wî xurt e, lê her wiha ji romanê jî fehm dike. Zane mirov çawa ava dike. Berê xwe bidin romana Mehmet Uzun Bîra Qederê. 16 fotograf tê de ne. Fotografa jê rakin. Tiştek romanê kêm dibe? Ez we re bêjim. Tiştek jê kêm nabe. Ji ber ku dîsa hûn çîroka Celadet Bedirxan dixwînin, dîsa hûn eynî bûyera dixwînin filan bêvan. Berê xwe bidin Eylül'ün Gölgesinde Bir Yazdı ya Ferit Edgü. Dibêje ez li wapurekê rûniştibûm, derbasî hêla din ya Stenbolê dibûm. Ji bo ku ez aciz nebim, albûmên malbata min destê min de bûn, ji xwe li albûman dinerîm. Min lê nerî, dibêje seyîsekî me hebû, seyîsekî xulamekî wan ber destê wan dixist, seyîsekî me hebû, ê ku destê wan derre, navê wî Çaqir bû. Min hemû wêneyan nerî, wêneyê Çaqir nava wêneyên malbatê de tune bû. Divê ez ber Çaqir ketim, ez ji xwe re fikirîm, min xema wî xwar. Ji xwe re fikirîm, min got ya çawa dibe ku Çaqir nava me de mezin bû, em di ber destê wî mezin bûn, lê nava wêneyên malbatî de tu wêneyek jî ji Çaqir tune ye. Dibêje hingî min xwest ez vê neheqiyê berteraf bikim, bersiva wê bidim. Ez ji xwe re ketim nava fikrekê ku ez xeyal bikim bê heger wêneyên Çaqir hebûna gelo dê wêneyên çilo bûna. Û radibe ji wê pêdiviyê dest pê dike wêneyên Çaqir yek bi yek vedibêje. Ê de baş e. Wêneya ji wê romanê bavêjin. Tiştek romanê nabîne. Ji ber ku giş ser wêneyan hatiye çêkirin. Tabî Ferîd Edgû jî ev fikir ji xwe berava nekiriye. Te got jî ev fikir ji romanek Patrick Modiano heye li bi Fransiya tê çapkirin bi navê Chien de Printemps, romaneke biçûk e. Di wir de jî yekî xortekî ku li ber destê fotografekî, li ber destê wênegirekî dixebite, rojekê tê studyoyê lê meriv wênegir wenda bûye. Dar û mala wî filan bêvan zû dibêjin wênegir piyasê tune. Îja hewl dide ji xwe re difikire dibêje yaw ez ew qas li ber destê viya xebitîm lê rojekê min hewl neda ez wî nas bikim. Ez ana nizanim gelo wî dikare bi ku be. Gelo bala wî ser çû bi. Eger rokê wenda bi mesela hevalekî tê yê nêzîk ji te re dibêje Quran hema mirov terka vê dinyayê bike ji xwe re here di Antarktîkayê re derkeve. Sibê mesela Ehmed Kanî rojekê li vir peyvek wiha kiriye sibê Ehmed Kanî ji holê wenda bibe tabî Ehmed Kanî ji holê wenda bibe lê pêşî pêşiya bi polîsa dipirsin dibêjin we çi bi Ehmed Kanî kir. Lê ji ber ku em Kurd in. Lê gava ku ne ew reş bûya gava ku Ehmed Kanî wenda bibe ez ê rast berê xwe bidim Antarktîkayê dibêjin wela Ehmed Kanî min gotibû ama mirov terka vê dinyayê bike here Antarktîkayê. Divê mirov bi vî awayî bixebite. Hingê ew sebebên ku nehatine kirin hûn dikarin vî awayî derxin. Ez lawik jî ji xwe re difikire dibêje ya ez vî lawik dîtina wî nas jî nakim, ez li ber destê wî dixebitim, ez ê çawa bikim? Dibêje ji bo ez wî nas bikim tenê rêyek li ber min heye. Evî zilamî hosteyê wêneyan e. Evî zilamî ji her dewrek wêneyên xwe carê çend nimûne di arşîva xwe ya şexsî de digirtin. Dare dikeve arşîva wî ji wan wêneyan Hewl dide nirxandinan derxe bê viya di jiyana xwe de çûye kî derê. Yek bê, ha dibêje bal vê derê çûye filan bajarê. Ha bal vê derê sûretê Marilyn Monroe girtiye. Ha tê mane ka ev ê reklama pişta wê a filan salê ye. Temam çûye filan salê çûye filan derê. Awa filan kes û rejî hevdu nas dikin filan divan. Bi wî awayî hewl dide. Ê de ka wêneyan ji vê romanê jî derxin. Tiştek tê de namîne. Lê ji ya bîre qederê hûn wêneyan derxin di roman wek xwe dimîne. Problem tê de dernakeve. Tenê wêne ji xwe şayesek e, destpêka wê dewrê ye ku Wek nimûneyeke xweş lê hatiye zêdekirin zewkekê dide. Lê heger hûn wêje derxin tiştek ji romanê kêm nabe. A pirsgirêka me ya sereke ev e, me ji romanê fam nekiriye. Mehmet Uzun di saxiya xwe de camêr me hevdu ji nas dikir û gelekî jê hez dikir. Di saxiya xwe de gava ku behsa xwe dikir digot ez çûme min ilmê romanê li Misrê xwendiye. Wela ilmê romanê li Misrê tune ye. Li Misrê mirov ilmê Îslamê dixwîne ne wiha. Ji ber ku li Qahîreyê Unîversîteya El Ezher heye, em zanin ku fiqh û kelam li wê derê bê baştir tên xwendin û navdar e, em wê zanin. Lê me tu ilmê romanê li wê derê nedîtiye. Roman li Fransayê te xwendibe, li Rûsyayê te xwendibe, li Îngiltereyê, li Amerîkayê te xwendibe. Wek Orhan Pamuk dibêje ez çûme Amerîkayê min dersê romanê girtine, tu kevî serê min. Lê li Misrê nakevî serê min. Yan jî romaneke xwendiye, belkî romana xwendibe, romana ku xwendiye ne tiştekî wiha ye ku karibe bi rastî jî fêdê lê bike. Ji ber wê ye ku ew pirsgirêka romana Mehmet Uzun bi vî awayî derdikeve. Ji ber wê ye ku gava ku behsa Celadet û Memduh Selîm dike, di eslê xwe de behsa xwe dike. Ji ber wê ye ku Memduh Selîm û Celadet her du jî dil didin keçeke ne kurd, lê paşê diçin bi keçeke kurd ya ku êdî zewacek jê re ne mimkin e, li xwe mar dikin û pê re dizewicin û bi wê re dimrin ji xwe. Ji ber wê ye ku Asir axir diçe bi dotmamara xwe re dizewice û ji ber wê ye ku dîsa ew erotîzma ku di nava Celadet û Cananê re bi kîtekît derbas dibe, bi binavkirina hemû parçeyên laşê Cananê ve derbas dibe û ya jî yê Ferîhayê Mendû Selîm re derbas dibe, gava ku Celadet û Rewşen Xanê dizewicin hîç behs nabe. Herê ewana Tirkî jî hev bûn, şev û roba ser hev didan. Lê vana jin û mêr ve hev in. Yanî helalê hev in êdî. Tiştek tê de nemaye, bi detay behs nekirine, zewicîn û xelas. Çima hûn zanin? Ji ber ku Canan ne kurd e. Lê belê Rewşen kurd e. Hingê vî awayî Memduh Selîm namûsa Rewşenê diparêze. Ji ber ku yeka sax e, yeka rast e, mirov dikare xerabiyekê behsa wê bike, bêje a demek ev tişt kirine, he filan û xerabiyê behsa wê, fesadiya wê bike, paşgotinê wê bike. Mehmet Uzun vî awayî namûsa lehenga xwe parastiye. Hingê di tercîha wî ya vegotina lehengan de kurdayetiya wî û naskirina wî yan lehengên rastîn jê re bûye asteng ku nikare têkeve navenda wê. Eynî tişt bi Skalê Mijina Vala re got, di Ehmedî Xanê de jî heye. Gava ku Mem û Zîn diçin ba hev bi kurtbirî behs dike. Lê gava ku Tajdîn û Stî diçin ba hev bi detay, bi erotîk behs dike. Çima? Ji ber ku helalê hev in, zewicî ne. Hingê fikreke feodalî jî mirov kare tê de bibîne ku yên zewicî karin bi hevdu re rakevin, bibirin û yên din qedexe ye û nav heye mirov nikare bi detay behs bike van tiştan. Ji ber wê ew jî bi çorgirê derdikeve. Li ber deqe navber bide, piştî Baş e. bi Ehmedê Qariyan didomînin. Tamam. Hevalê xwe çaya xwe vexwe. Kerem ke. Pirs, hema di mesela mirî û ronî de. Ronî giran bîne tarî giran bine giran. Erê. Vê de mesela tişekî feodal dernekevîya gerîla û esker hevra sa. Yani ev erotîzm e, tu bo vê çi dibêjî? Yani min pirs baş fam nekir. Yani di wir de ew baz û kevok Belê. dema dikevin ew ê. Di wir de mesela bi hişê tewildan ku Kurd e ew jî wisa ne helalê wê ye, wisa neparastiye yani. Ser vê romanê tu çi dibî? Tamam wê çawa were piştî piştî navbirê me. Ji ber ku behsa ronî mîna evînê tarî mîna mirinê devê min piçekî sift dibe hûn ji min re nebêjin bisekine nasekine. Bila heye jê. Ew em çayekê vexwin em çayekê vexwin em xweş dest. Bêdeng bû. Bêdeng bû. Sen vermedin bana. Sessizdeydi. He? Sessizde. He? Sessiz sessiz. Sen gelince fark ettin. He, ben şey telefonum almışım. sessiz, telefonum sessiz. Buradayız diye. Sen şey mi alıyorsun? E, bu Pardon çalışıyor mu? Yok bir şey olmaz. Şöyle de bak.